رژیم سوریه تواهی سینور پارێزگەها دەرعا بە ئوردنێ را کنترۆل کرد و ئۆپۆزیسیۆنا سوریە بەحسا گەڕەکەدن ji danûstandinan bi Rûsya re dike ji bo garantiya cîbecîkirina rêkeftina roja Eynî di navbera wan de. Li gorî jêderên rejîmê gobû carekê ji 5 salan ve hikûmeta Sûriyê dîsan tevahiya sînorê parêzgeha Derعayê bi Urdunê re kontrol dike. Piştî rêkeftina rawestandina şar di navbera opozîsyonê û Rûsyê de. Ravanggeha Sûriye mafê mirovan jî ragihand got artêşa rejîmê gûndewarê Rojavayê Derعayê kontrol kir. Her wiha çekdarên rejîmê xwe belav kirin bi dirêjahiya sînor ji bêngeha esmanî heta bajarokê Şihab. Her wiha her du bajarokên Etîbe û Umm-el-Meyadin kontrol kirin piştî topbarana wê bi dehên topan. Ji derekî taybet ji opozisyona Sûriye ragihand got artêşa rejîmê niha çekdarên opozisyonê dorpêç kirin li Rojavayê bajarê Derعا we ger heye demeke nêzik car bi giştî kontrol bikin. Hevdemî van pêşketinan opozisyona Sûriye Rûsya bi necîbecîkirina xalên rêkeftinê tometbar kir. Got gotina wan opozisyonê de verûcekên giran radestî rejîmê kirin li gorî xalên rêkeftinê lê rejîma Sûriye û Rûsya berdewam man di siyaseta şer û kuştinê de. Beryanaha gelek bajarok neçar bûn gorêkeftinan bi rejîmê re îmze bikin ji ber gurbûna topbaranê li ser bajarokên wan ji aliyê balafirên Rûsî Sûrî. Rûsya ji aliyê xwe ve beryanaha ragihand bû got ew ê pabendiyê bi rêkeftinê bike û ew ê rê bidin çekdarên opozisyonê yên got li dijî rêkeftinê ne ji bo veguhestina wan ji bo Idlibê. Her wiha wê komîtên xûcehî werin amadekirin li bajarokên Derعayê û wê esayişên leşkerî Rûsî werin belav kirin. Çekdarên opozisyona Sûriye behsa gereldaxistina gerekedin ji danûstandinan bi Rûsya re ji bo gerîntiya cîbecîkirina rêkeftinê di navbera wan de dikin. Tevî îmzekirina rêkeftina li hevhatinê di navbera her du aliyan de lê rojane bi hezaran ji welatiyên Derعayê bi aliyê sînorê Urdunê ve derbeder dibin ji ber metirsiya topbarana rejîma Esed ji wan re.